Îro di ser Peymana Lozanê ya piştî Şerê Cîhanê Yekemîn hat îmzekirin re 103 sal derbas dibe. Tevî vê yekê jî ev peyman heta roja îro dewam dike, bi vî awayî ev dibe yekem peyman ku di nava demeke wiha dirêj de maye. Gelek alî îdîa dikin ku piştî sed salî ev peyman tu rewabûna xwe namîne, her wiha dibêjin madeyên veşartî yên vê peymanê jî hene. Em ê îro vê peymanê û naveroka wê ji nêz ve nas bikin. Peymana Lozanê sed sal berê nexşeya herêmê ne li ser rastiya civakî, li ser tunehesibandina Kurdan ava kir. Dema ku di 24 ê Tîrmeha 1923 an de Peymana Lozanê hat îmzekirin, nexşeya nû ya Rojhilata Navîn li ser tunehesibandina neteweya Kurd hat avakirin. Peymana Lozanê tenê sînorên dewletan diyar nekir, rasterast Kurdan ber bi parçebûnê ve bir. Ev parçebûn jî Tirkiye, Iraq, Sûriye û Îranê bir ber bêîstiqrarî û krîzên kûr û şer û pevçûnên mezin ve bir. Îro di salvegera vê peymanê de nîqaşên pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk yek ji rojeva sereke ye. Ev rojev him derfetekî dîrokî radixînê ber siyasetê him jî deriyekî nû ji bo rastkirina vê keşeya sedsalê vedike. Dema mirov li ser Peymana Lozanê kûr dibe, mirov dibîne ku ev krîzekî sedsalî ya nasname û hiqûqê ye. Beriya Lozanê di Peymana Sevrê ya dihê Tebaxa 1920 an de ji bo Kurdan mafê xweseriyê hatibû nivîsandin. Lê belê di muzakereyên Lozanê de berjewendiyên emperyalîst yên dewletên rojavayî bûn yek. Ji aliyekî ve Heyeta Enqerê ya bi serokatiya Îsmet Înonu di civînên Lozanê de li hemberî dewletên Ewropayê bi berdewamî digot em ne tenê nûnertiya Tirkan dikin, em nûnertiya Tirk û Kurdan dikin ku ev pêkhate xwediyên eslî yên vê xakê ne. Piştî ku peyman hat îmzekirin jî dewletên rojavayî berjewendiyên xwe yên bazirganî ava kirin. Yek ji xalên herî krîtîk yên Peymana Lozanê beşa parastina kêmneteweyan bû. Di dîplomasiya Ewropayê ya wê demê de têgeh li ser bingeha olî hatibû çêkirin. Enqerê ev yek wekî derfetekî hiqûqî bi kar anî. Tenê civakên ecnebî mîna Ermenî, Rûm û Cihûyan wekî kêmnetewe hatin hesibandin. Ji ber ku Kurd misilman bûn neketin nav vê statoya parastinê û wekî hêmana eslî hatin binavkirin. Peymana Lozanê ji bo dewleta Tirkiyê bû zemînekî ku sîstema xwe ya yekparêz li ser ava bikin. Dewleta Tirkiyê berjewendiyên jeopolîtîk yên hêzên rojavayî bi kar anî. Sozên nûnertiya hevpar yên ku dabûn Kurdan bi temamî binpê kirin. Mîrasekî giran a înkarê ji vê yekê afirand. Ev sîstema ku li ser navendparêziyê hat sazkirin, îro jî pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk tam li hemberî vê siyaseta dewletê ya sedsalî disekinê. Ev pêvajo qebûl nake ku civak bi zordariya navendparêz bê birêvebirin. Li şûna hişmendiya tunehesibandinê, mafê perwerdeyê bi zimanê zikmakî û fermîbûna zimanan diparêzê. Siyaseta sedsal berê ya li Lozanê pevçûn û bêîstiqrarî belavî çar dewletan kir. Dabeşkirina herêmê û siyasetên înkarê yên li Amed, Hewlêr, Qamişlo û Mihabatê nîşan dan ku krîza Kurdan ne meseleyekî navxweyî ya yek dewletê ye. Îro siyaseta Tirkiyê li ber hilbijartinekî dîrokî ye, an dê bi israr berdewamiyê bide vê krîza sedsalî, an jî dê bi gavên şênber firsenda mezin a sedsala 21emîn bi kar bînê. Rêya ku vê pêvajoyê ji karesat û xefikên Lozanê biparêzê, avakirina temînata destûrî û hiqûqî ye.